ji we re ey hezkerên Melê û dîwana wî û xezelê wî. Îro ez ê xezela Melayê Cizîrê ya Sebahul Xeyrê Xanê min ji we re şîrove bikim. Serê pêşî ez ê xezelê wek helbest bixwînim, paşê werim ser şîroveya wê ango maneya wê. Sebahul Xeyr Xanê min, şehê şîrîn zebanê min, Tu yî ruh û rewanê min, bibit qurban te canê min. Tealallah çi zatê tu, çi wê şirîn sifatê tu, ne wek qend û nebatê tu, yeqîn ruh û heyatê tu. Heyat û raheta canim, sebahul xeyr ya xanim, were bînahiya çehban, Bibînim bejn û balayê. Sebahul xeyrî mesta min, letîfa can bi desta min, xumar û meyperesta min, tu yî meqsûd û qesta min. Ji meqsûdan tu yî bes min, bibin ber çerxê etlas min, ji xeyrî te nevit kes min, bi reştûzên muqewes min. Di benda zulfê çewgon im. Sebahul xeyr ya xanim, were bînahiya çehvan, bibînim bejn û balayê. Ji wê zulfê, ji wê bendê, reha bim lê ji peywendê, siyeh çeşmê spî zendê, te sohtim şubhetê findê. Şubhê şem û şemal im ez, ji ber hubba te lal im ez, zeîf im wek hîlal im ez, Sifat gûyîn dikalim ez. Vi bilbil ra bi efxanim, Sebahul xeyr ya xanim, were bînahiya çavon, bibînim bejn û balayê. Ve bilbil ra şev û rojê, li ser wê terh û bişkûjê, enî mohê şefeq rojê, te sotim şubhetê dûjê. Ku dûr im ez ji wê hûrê. Tinê corek li ser sûrê, ji wadî eymena tûrê, Tecella kir dinêv nûrê. Ji wê sohtî dil û canim, Sebahul xeyr ya xanim, were bînahiya çehvan, bibînim bejn û balayê. Ji husna wê tecellayê, yedê beyda û balayê, çi wesfan vê bi xeber nayê, welê dil cezbeyê dayê. Ne hişyarim ji wê berqê, ji zertacê li ser ferqê, spêde do heta şerqê, belê noê ximê ferqê. Ji derbê işqê nalanim, sebahul xeyr ya xanim, were bînahiya çehvan, bibînim bejn û balayê. Zerîfî, nazikî, şengî, sifet hûrî, perî rengî, bi rojê re tu hevdengî, di reştûzên siyeh yengî. Kişandin lê ne wek caran, xedengên qewsê nûbaran, ji rengê şîr û mûkaran, reşandin sîne wek baran. Ji wê derbê pirîşan im, sebahul xeyr ya xanim, were bînahiya çehvan, bibînim bejn û balayê. Veke carek xet û xalan, li ser wan mesned û palan, bixwîne lê me ebdaran, bibînim îd û sersalan. Îcazet dî me destûrê, perî rengê sifet hûrê, ji nêva zulmet û nûrê, binûşîn mey di ferhûrê. Ji dil talanê xalan im, sebahul xeyr ya xanim, were bînahiya çehvan, bibînim bejn û balayê. Ji şehkoso ku qerqeftê, meya nûrîn muşerreftê, nîşanek dilberê keftê, Ji bo min her seher xeftê, ji wê comê dinûşim ez. Seher lew ney li hûşim ez, ji omê lê dipûşim ez, bi can her lê dikûşim ez. Ku xalib mest û sekran im, sebahul xeyr ya xanim, were bînahiya çehvan, bibînim bejn û balayê. Were pêşber melayê xwe, şehîd û mubtelayê xwe, bi şefqet kelîqayê xwe, mela nemrit bi dayê xwe. Mesîhoyî li bîmaran, kesên gestî doreşmaran, şehîdên şîr û mukaran, kirî amancê nûbaran. Li dîdara te heyran im, sebahul xeyr ya xanim, were bînahiya çehvan, bibînim bejn û balayê. Sebûhul xeyr xanê min, şehê şêrîn zebanê min, şêrîn zeban ango yê ezman şirîn, zeban farisî ye. Tu yî ruh û rewanê min. Yanî ruh û rewan her du jî yek ên, ruh erebî ye, rewan kurdî ye. Bibit qurban te canê min. Sibeha te bi xêr be ey xanê min ê mezin, ey şehê min ê ezmanşirîn. Tu ruhê rewanê min î, bila canê min qurbana te bê. Tealallah çi zatî tu, Tealallah yanî Xwedê çiqas mezin e, çiqas bilind e. Çi wê sifat, çi wê şêrîn sifatî tu, ne wek qend û nebatî tu. Qend û nebat her du jî çeşîdên şekirî ne. Yeqîn ruh û heyatî tu, mezinayî bo Xwedê be yê tu afirandî. Tu çi zatî ey dilber, çi sifatên te yê şêrîn hene. Yanî tu ne wek qend û nebatê tenê yî, tu hem ruh î û hem heyat î. Heyat û rahet û canim, sebûhul xeyr ya xanim, were bînahiya çavan bibînim bejn û balayê, yanî ey dilbera min, tu heyat û rahet ya canê min î. Sibeha te bi xêr be, yanî roj baş. Sebûhul xeyrî mesta min, mest serxweş e. Letîfa can bi desta min, yanî ya qedeha meyê di destê wê de. Ey dilbera min o, qedeha meyê destê wê de. Xumar û meyperest a min, xumar serxweş e. Meyperest ya meyê diperêse. Tu yî meqsûd û qesda min. Sibeha te bi xêr be ey dilbera min o mest. Yan jî dilbera min o bi şeraba işqê mest bûyî. Ey letîfa min ango nozika min o cama işqê di destê wê de. Ey xumara min ango serxweşa min perestiya ji meyê re dike. Tu yî her meqsûda min û qesda min her tu yî. Ji meqsûdan tu yî bes min, yanî ji hemû dilberan û tu ji min re bes î. Bibin ber çerxê Atlas min. Eger min bibin ber asîmanê nehê ango felekê Atlasê jî ji xeyrî te nebit kes min. Bi reştûzên muqewes min. Di benda zulfê çewgan im. Ez bi zulfa te ya wek koşûyê ve girêdayî me. Sebahul xeyr ya xanim. Were bînahiya çehvan bibînim bejn û balayê. Ji wê zulfê ji wê bendê. Ma ez ê ji wê zulfa te ya wek koşûyê û ji benda wê xilas bibim. Reho bim lê ji peywendê. Reho bim yanî xilas bibim. Siyeh çeşmê, spî zendê. Ey dilbera min a çav reş û zendê wê spî wek findê. Ez şewitandim, te sohtim şibhetê findê. Şibhê şem û şemal im ez. Her du jî find in. Şem û şemal her du jî find in. Ji ber hubo te lal im ez. Zeîf im wek hîlal im ez. Hîlal heyî bo yekşevî ye. Ez were zeîf bîme wek hîlalê lê hatime. Sifet goyîn dikalim ez. Goyîn teyrekê çiyê ye her şev heta sibehê dikole. Yanî ez wek findê û şem'ê me ji ber evîna te ez lol bûme nikarim biaxivim. Ez zeîf im wek heyva yekşevî zirav bûme zeîf bûme. Ez wek wî teyrê ji re dibêjin goyîn şeva heta sihorê. Li ser çiwim dinalim, ez jî dikalim. Vi bilbil re bi efxan im, yanî ez li gel bilbilî wekî wî nalîn û hewar ji min diçin. Sebahul xeyr ya xanim, sibeha te bi xêr be ya xanima min, were bînahiya çavan, were ey roniya çavê min, ez bejn û bala te bibînim. Vi bilbil re şev û rojê, digel bilbilî şev û rojê li ser wê terh û bişkûjê dinalim, dikim hewar. Terhik û bişkûj Enî gula venebûyî ne. Enî mohê şefeq rojê. Ey dilbero min o enîyoyê wek heyvê şefeq jê diçê wek rojê ye. Te sotim şubhetê dûjê. Dûş cehnime ye. Te ez wekî dûjê şewitandim. Ku dûr im ez ji wê hûrê. Ê sebeba sotina min ew e ku ez ji wê hûrê dûr im. Tenê carek li ser sûrê, tenê carekê tenê min li ser sûrê dîtibû. Ji wadî eymana torê, ji nûra pîroz a torê tecella kir di nêv nûrê, di nav nûrê de ji min re xuya bûye. Ji wê sohtê dil û canim, ji ber wê tecelliyê, ji ber wê xuyabînê dil û canê min hat sohtin. Sebahul xeyr ya xanim, sibeha te bi xêr be ey xanima min, were bînahiya çavan bibînim bejn û balayê. Ji husna wê tecellayê, tecella xuyabûn e. Yedê beyda û balayê. Destê sipî û mûcîzeya Hezretê Mûsa ye. Çi wesfa bêm xeber nayê, welê dil cezbe ê dayê. Ji ber husn û cemala vê tecelliyê destê sipî yanî yedê beyda ez çi wesfan bêjim têrê nakin. Lê belê hema ez dikarim vê bêjim ji ber wê tecelliyê cezbeyê da dilê min. Ne hişyarim ji wê berqê, berq birûsk e. Ji zertocê li ser ferqê, ji toco zêrîn. Ferq novo serî ye. Spêde do heta şerqê spêde fecr e. Şerq rojhilat e. Belê no êxê bê ferqê. Yanî ez ji ber wê tecelliyê wê berqê û ji ber wê toca zêrîn a li ser serê dilberê ez ne li ser hişê xwe me. Ronohiya wê toca zêrîn do hetonî şerqê. Lê ez di nav bera ronohiya wê toca dilberê û ya zêrîn û ronohiya fecrê de tu ferqê naêximê. Ji derbê işqê nalan im, sebohê xêriya xwe nem, were bînahiya çehvan bibînim bejn û baloyê. Ji ber derba işqê ez dikim nalîn û hawar, sibeha te bi xêr be ey xanima min, were ey ronahiya çavê min, da ez bejn û bala te bibînim. Zeîfî, zarîfî, nazikî, şengî, sifet hûrî, perî rengî, Bi rojê re tu hevdeng î, hevdeng yanî hempo. Di reştûzên siyeh yeng î, reştûz reşkirî ne. Siyeh yeng kevanên reş yên yengê. Ey dilbera min, tu zarîf î, nazik î, şeng î, sifetê te yê hûriyan e, rengê te yê periyan e. Tu nov tu di navdariya xwe de bi rojê re hevcût û hevdeng î, tu wek rojê yî. Her du birhên te yên reş û Reşkirî ji tîrên memleketê Yengê ne, wek tê zanîn tîrên welatê Yengê navdar in. Kişandin lê ne wek caran, xedengê qews û nûbaran, xedeng tîr in. Ji rengê şîr û mûkaran, reşandin sîne wek baran, sîne sing e. Dilberê vê carê tîr bi dijwarî ji kevanên xwe yên nû kişandin. Ew tîr ne wek yên carên din bûn, eynen wek şûr û mûkoran bûn ku wek baronê li ser singê min ango qelbê min barandin. Ji wê derbê pir îşan im, sebû hurxer ya xanim, were bînahiya çehvan bibînim bejn û balayê, ez ji ber wê derbê gelek êşiya me, sibeha te bi xêr be ey xanê min, were ey rohniya çevê min, da ez bejn û bala te bibînim. Veke carek xet û xalan, xet dêm. Xal nîşan li ser wan mesned û palan, mesned û pal balgeh in. Bixwîne lê me evdalan, evdal feqîr miskîn in. Bibînin îd û sersalan, ey dilbero min, ma çi dibe? Wê dema ku tu di civata milûkan de xwe li ser wan balgehên ermîşin paldayî, carekê tu perdeyî li ser wan hinarok û rêyê xwe, dêmên xwe yên sor rakî, Paşê tu me evdalên Xwedê yên evîndar bi awayekî fermî yanî resmî vexwînî bo civata xwe, da ku em ev evîndar bi dîdara te, bi dîdîta te rûmetyar bibin û em îd û sersalan bibînin. Îcazet dî me destûrê perî rengê sifethûrê, ji nêva zulmet û nûrê binûşîn em di ferfûrê. Em vexwîn ferfûr Toso melikê Çînê ne. Ey dilbero min o ku rengê wê wek periyo ne û sifetê wê yo hûriyo ne. Ji nêva tarîtî û ronohiyê, yanî ronohiyo dêmê te û reşotiyo biskê te, îcazet û destûrê bide me do em ji wê qedeho ferfûrî meyê vexwîn, yanî em te têr bibînîn. Ji dil talanê xalan im, sebohulxeyr ya xanim, were bînahiya çehvan bibînin bejn û balayê. Ez ji dil dibêjim û ev heqîqet e ku wan xalên te yên reş ên li ser dêmên te ez talan kirime, ez wêran kirime, ez talanê wan xalan im. Ji şehkosa ku qerqef tê, şehkos ew koseya şoh tê de vedixwin, qerqef me ye. Meya nûrîn muşerref tê, nîşanek dilberê kef tê, ji bo min her seher qef tê. Ji wê şehkoseya ku meya nûrîn û muşerref ku meya işqê ye tê de, nîşaneke dilberî jî ketiye tê de. Aha her sibehê yanî seherê bi awayekî nepanî yanî veşarî em meyê ew mey ji bo min tê. Ji wê camê dinûşim ez, yanî ez vedixwim. Seher lew ney li hûşim ez, sibehan ez ne li serê şêxa me. Ji amê lê dipûşim ez, ji amê yanî ji xelkê dipûşim ez vedişêrim. Bi can her lê dikuşim ez, dikuşim yanî dixebitim. Ez ji wê comê yanî qedehê vedixwim ji ber wê çendê ye ku hemû seheran ez mest û serxweş im, ne li ser hişê xwe me. Lê ez wê nîşana dilberê ji xelkê vedişêrim, aşkere nakim ji ber ku ew xelq nikarin rabigirin. Lê heçî ez im Ez her bi can dixebitim ku tehemilê wê bikim. Ku xalib mest û sekran im. Sebahul xeyr ya xanim, were bînahiya çehvan bibînim bejn û balayê ku xalibê wextan ez mest û serxweş im, sibeha te bi xêr be ey xanima min, were ey roniya çavê min da ez bejn û balê bibînim. Were pêşber melayê xwe, şehîd û mubtelayê xwe. Bi şefqet ke lîqayê xwe, mela nemrit bi dayê xwe. Were pêşber melayê xwe, ew melayê te yê şehîdî û mubtelayê te yê. Bi şefqet ke lîqayê xwe, lîqayê xwe bidiyê yanî xwe nîşan bike, bi vî awayî şefqetê lê bike da ku mela bi derdê xwe yê işqê nemrê. Mesîhayî li bîmaran. Tu Hezretê Îsayî yanî Mesîhayî li bîmaran şikî re ji nexweşa re. Bîmar yanî farisî nexweş e. Kesên gestî du reşmaran, reşmar marên reş yanî du kesî, şehîdên şîr û mûxaran, kirî armancên nûbaran, nûbar yanî yên nû. Tu ji nexweşan re, ji nexweşên eşqê re wek Îsayî. Ew kesên ku Di keziyên te yên wek du reşmoran reş pê ve dayîn, wan kesên bi şûr û mukareyên şehîd bûyîn û te kirîn armancê awirên xwe. Li dîdarê te heyran im, dîdar dîtin e. Sebûhul xeyr ya xanim, were bînahiya çehvan bibînim bejn û balayê. Ey dilberê ez heyranê dîtina te me. Sebeha te bi xêr be. Were ey bînahiya çehvar bibînim bejn û balayê. Bi vî awayî em hatîn dawiya bernameya xwe. Heta bernameyeke din bimînin di nav xêr û xweşiyê de. Xatirê we.